Çand û zimanê Kurdî dengê deng û bala ye. Zazaca yoksa davanız boş ver. Çand û zimanê Kurdî. Erdê zimanê têne axaftin, bêne parastin û dewlemendkirin. Milet bi zimanên xwe çîrokên xwe yên berê, hafizeyên û vebîrên xwe, zanîn û danehevên xwe digihîjînin neslên pey xwe. Bi vî şiklî di navbera paşeroj û pêşerojê de girêdaneke ruhî û çandî ava dikin. Heke zimanek winda bibe, dîrokek, danehevdînek, kulturek ji wan jî wirdetir, miletek winda dibe. Bêguman ziman hilgirê serekeyê xebatên geşebûnên îlmî ye. Miletên ku zimanên wan bi pêş ve çûne, di îlmê de jî pêş ve çûne. Miletan bi xwedîbûna xwe yê berhemên îlmî û îcadên xwe yên zanîstî deyndarê zimanê xwe yê xurt û geşebûyî û pêşveçûyî ye. Ên ku bi zimanê xwe yê dayikê diaxivin û bi zimanê xwe jiyan dikin, haya wan ji mîrasa wan a dîrokî heye. Kesên wisa ne ji xwe bawer in, qebîliyetên wan ên fikrî pirtir bi pêşveçûyî ne. Di nav civaka ku tê de ne girêdahiya wan a hestewarî xurttir e. Ji ber vê civakên xurt ji şexsiyetên xurt ava dibin. Di derheqê ziman de Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de bi ayeteke pîroz behs kiriye. Di sûretê Rûm ayeta 22 diyan de Xweda wiha ferman dike, Afirandina erd û asîmanan, cudabûna ziman û rengên we ji nîşanên qudreta Xwedê ne. Bêguman di vê de ji bo zanayan ders û îbret hene. Xweda cudabûna ziman û rengan kiriye delîl ji bo hebûna xwe, li ser vî emrê Rebbê me di çar aliyê dinyayê de xebata ji bo serxwebûn û domandina hebûna zimanên ji hev cudan we em wek mesûliyetekê îslamî û însanî li ser milê xwe dibînin. Em wek Hudaparê îfade dikin ku temamê zimanan di cîhanê de hene, Tev li ba me bi qîmet in û em bi xesasiyet li ser zimanê dayikê disekinin û tev digerin. Hînbûn û axaftin û pêşvebirina zimanê dayikê û perwerdehiya bi zimanê dayikê ev tev em wek mafekî ku Xweda daye temamê însanan dibînin. Ji ber vê jî em dibêjin xatirê Xwedê mezin e û ji bo tu xatirî feda nabe. Mihafezekirina zimanê dayikan û pêşvebirin û gihîştina wan a ji neslên siberojê re pêwist e ku li ser navê stratejiya dewletan ên ku ne însanî ne, neyê gorîkirin. Êdî lazim e ku parastina zimanan û pêşvebirina wan ji mijarên polemîkên siyasî bêne derxistin û dûrkirin. Êdî lazim e ji aliyê mesûliyeta însanî li meseleyê bê mêzekirin. Li gor me ev meseleya zimanê dayikê ji siyaset û civakê serdesttir e. Em ê bi vî bîr û baweriyê di vî warî de ji destê me çi were dê bikin. Di vî warî de em banga hewldanê li temamê siyasiyan û saziyên sivîl dikin da ku zimanê dayikê bê hînkirin. Pê bê xeberdan, pêşvebirin, ji neslên ku dê werin re bên ragihandin û bibe zimanê perwerdehiyê. Li Tirkiyeyê bi milyonan welatiyên me zimanên wan kurdî ye û di pey zimanê tirkî de zimanê herî pir ku pê de xeberdan kurdî ye. Di vê mijarê de em bawer dikin ku ji bo ev zimanê dayikê bigihê neslên pêşerojê erk û pirsyariyeke herî mezin di stûyê dewleta Tirkiyeyê de jî. Bêguman di vê zemana dawî de her çiqas hinek derbendên li pêşiya zimanê kurdî hatibin rakirin jî evana ji bo me û ji bo zimanê me ne bes in. A li gora heqaniyet û edaletê ew e ku tiştên ji bo zimanê tirkî bê parastin û pêşvebirin çi tê kirin, her wisa ev tişt ji bo zimanê kurdî jî pêwist e û divê were kirin. Daxwaza me a ji dil û can ev e ku. Em hêvîdar in ku rojek bê li temamê dinyayê li pêşiya tu zimanê dayikekî tu asteng û derbendî nemînin. Her kes wê bikaribe zimanê dayika xwe perwerde bibe û di her meydanê de bi zimanê dayika xwe karibe biaxive. Spas dikim. Xwe reyde bonder bî. Eyro eğer ma xwe re vêr vêniya xwe ma wazenî ma roşn bikî sek gerek ma zonê dayika xwe bizonî. Zon zonê dayike Rabbî ma ma rî kerdo ayet. Zonî ayetê Allah yê. Eyr Tirkî re pey en zaf zono qayl beno zono Kurmancî yo, zono Zazakî yo. In semed ma weyr zonê xo vejîn. Zonî mesela ki siyasetî nîya. Zon mesela zonî siyaset ser yew mesela ya. Ino sebed ma vûn ek ma weyrî estîya xo vejînî sek ma gerek weyrî zondê xo jî vejî. Ma in oyte di zi xebitênî ek ma belediya zî ma dest bikwa ma her mehlan di zonî dayikon qursûn zî akenî. In oyte di ma xebat kenî. Ancak ma Anqara di zî xebat kenî ki wa zonî ma bibo zonî mektebon di zî wa ders bido zonî dayiki wa mektebon bibo zonî ma vûnî fermî zonî diyin û fermî ma wêre ders zî veynî. In semed ser ma xebitînî varon vareno. Homa şima pîrîn ra razî bo. Ma wêrî zononê xo pîrîn vejînî. Çik zonî estî weşî, çik zonî estî zengîne ya. Kom duşmeneya zonê zono biko, duşmeneya zengîno keno. Allah şima pîrîn ra razî bo. Zaf zaf ma teşekur kenî. Eyvallah.